Gelek ji wan 1250 peykerên kevnare yên di pêşangeha Uffizi bibûne wekû karîgehek ji bo hunermendan û her wisa xwendevanên dîrokê û antropolojîstan. Eger ew peyker hilweşin, wê bibe windabûneka mayînde. Parastina demdirêj ya van peykeran bi formekê dîjîtal tê çêkirin ya bi navê fotogrammetry. Ev proseye berê gelekî buha bû û demekê dirêj pê diçû. Lê Profesor Robert Fischer ji Zankoya Indiana dibêje êdî ev nemaye. Now we can gather the 3D data on a life-size statue. Em dikarin datayên 3D li ser peykerên mezin di nîv demjimêrê de peyda bikin. Wêne bi hemû aliyan ve lêkolîn li ser tên kirin. Mezinkirina wêneyê kalîteya wê kêm nake, lê ew wirdekariyên wê zêdetir diyar dike. Fischer dibêje ku softwareên taybet dihêlin mirov vegere demê berê. The Earth wobbles as it rotates. Erd diheje dema li dora rokê digere û ezman evro ne wek berî 100 salan bû. Armanca serekî ew e ku peyker bêne danîn di jîngeheka ku mirov dikare gorankariyan li ser bike. Demê bi dawî tê, kopiyên dîjîtal yên peykerên kevnare wê bêne weşandin li ser malperên huneriyê da ku xelk bikarin bibînin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.